Silav bînerên Zarî Kirmancî, em nûkê li Beroberatiya Perwerda qeza Mêrgesorê ku biryar e bêjîn vê heftê bêjîn heftiya dahatî ku fîstîvalekê rêk bixetin bo qutabxanê sinûrê perwerda xwe ku ew jî bêjîn nêzîkî yan bêjîn ziyatirî li 29 qutabxane ku qutabxanê bineretî, duanawendî, amadeyî li xwe digirîtin. Her wiha bo bêjîn qutabxaneyan bêjîn taqîkînevêt polê di nav kotayê ku biryar e bêjîn li çarî pênc ku dest pê ketin bo wergirtina zanyarî zêdetir hem ser fîstîvalê hem ser taqîkînevêt kota bêjîn werzê duê dê Mamosta Mecîd rêveberê perwerda qeza Mêrgesorê wergirî. Mamosta Mecîd eger hawkar bî digel me zor spas mamosta bo vê derfetê. Zor spas. Eger mamosta eger me baz bike dixwe ew fîstîvala ku hûn bere bêjîn heftiya de hatiye rêk bixin dixwe ew çi core fîstîvaleke ew dê li kêrê te kirin û mebest yan amanca hûn got çi ye li wê fîstîvalê ye. Destê tin got xweş bin xêr bên ser çava. Ew fîstîvala ku me rêkê xistê bo yariyêt rakirdin û meydanin ew yariyêt ku bên bêcgel topanê û bala ew me vî carê biryar da ku yariyêt ciyawaz bêne kirinê ew yariyêt ku li olempiyadê têne kirdin wekî rakirdinê 100 mitrî ye 200 mitrî ye qurs e rimh e sap e ev yariye yariyêt gorepan û meydanin bo qutabiya me yê rêkê xistê 20 wekî cenabê te amaje pê da 29 qutabxanêt me beşdar in qonaxê bineretiyê beşdariyê tê de dikin li qutabxaneyê kiçan beşdarî tê de dikin û her wiha kuran û têkela wî ji beşdariyê di vê festîvala werzişî de dikin. Mamosta mebesta hûn got li vê core festîvalê çi ye? Hûn got divêtin meselen ew kesê ku bine yekem û duem û sêyem yan bêjin rêza pêşeve dest xwe bide hûn got çi li van qutabiya bikin? Xwe werziş rolekî girîng dibînîtin li qutabxana de babetekî serekîş e û take babetîş e ku bên koy giştî hemû qutabiya keyf pê têtin hezeka cidî ya li ser werzişê heye vî ca mebesta me ew e em ew qutabiyê xwe ew ê ku behrê werzişê heye ew ê ku tuanayê werzişiyê wan zêdetir in li qutabiyê dî destnîşan kin eger bêt û li îdara serbixwe soran li çalakiyê tu hatine vekirinê bo ew em yarîzanê xwe amade bikin û coş û xurûşekî e bo qutabxana bo qutabiya bo ew zêdetir pêş imtihana zêdetir pêçê bin imtihanê xwe bixînin û cewab vedin. Mamosta eger vê derfe bizanîn ku bêjîn taqîkînevêt polê di nav kotayê ku biryar e bêjîn çarî pênc bêne kirin da xwe hingo wekû rêvebera perwerda qeza Mêrgesorê da xwe amadekariyê hingo çi ne bo taqîkîneva. Werzê yekê me seredana çendîn qutabxanê xwe kir em lîjneyeka taybetmend me pêkîna me seredan kir bo ew kem û kurtiyê taqîkirnewa bizanîn ka da xwe çi ne li rûy berge pisyar û danana pisyar û se'dan û qaid me me kobûnewe kir em geştîne netîceyekê pêwîst e pêwîst e hindek berge pisyar û hindek ew haletê ku me têbînî kirdî giştgîr bin bo hindek qutabxana her qutabxaneyek bi pey hez û arzuwa xwe imtihana bi teleba neketin li rûy teknîkî ew e. Îca me lîjneka pêkîna ew ê lîjnê amadekariyê dikirdî ev ê carê bo werzê duê me li ber e ku hemû qutabiyê me bi şêweyekî hemû qutabxanê me bi şêweyekî giştî yek yek core yek core berge pisyar û şêwazê teknîkî yê pisyara birêve biçîtin û me seredana qutabxana şa kirdî em ê bi duwadaçûn ma kirdî bo holê taqîkirnewa bo ew ew halet ew qutabxanê ku haletê germa û sermayê karîgerî lê hebîtin me me dike beşê koga yê axiftê ku eger pêçê bîn fênikkerewa bo bo holê taqîkirnewa amade bikin. Dî bo bêjin taqîknevê di pola 9 ku ew jî li heftî pênc jî nekirine her wiha bo taqîknevê pola 12 ku ew bêjin ma wek êşta ma wê may ku manga şeş dekire bes hingo amadekarî nekir bo ew ev sal e nimreka baş wekû berobetiya perwerda qeza Mêrgesorê dest xwe bêxin. Me wekî min amaje pê kirdê ew serdanê me dîsan me biryar da ku ew qutabiyê me ew ê ku astekî berz pêşkêş kin xaseten ew qutabiyê polî nû û pola 12 ew ê ku têkray nimrê wan 95 serêtir bûye me geşteka zanistiya pê kirdî bo ew e bibîte handan û çend qutabxanaş em dige serpereştiyarê wan me seredana kirdî taybet em bo polî nû polî 12 axiftê me basê girîngiya ew ê qonaxê bo qutabiya kirdî û me dige mamostayê wan jî dige birêberê wan jî hem ê danîştê umêda me ya we ye ku qutabiyê me dê derecê diberizînin. Mamosta li sinûrê berobetiya perwerda qeza Mêrgesorê zor qutabxane hebûn ku pêwîstî bi nûjenkirinevê hebû. Li hingo wekî bijîn piştî te ev poste wergirte rêveberê perwerda qeza Mêrgesorê. Hingo çend qutabxane nûjenkirinan bijîn ku em taze bere werzê havînê çîn. Hingo li ber niye wan qutabxane wê ku pêwîstî bi nûjenkirinevê ye nûjen bikin eve. Hel mîkanîzma ew serdanê ku min bas kirdi yî nîzîkî 135 36 mektebeka me seredana kirdi diye wê lîjnêt pispor ew ê taybetmend nûjenkirine va Me biryara da ku hindek qutabxana werzê havînê nûjen keyne ve hindekî ji me dige destê xwe hel wextê ku em çûyê me hesta pê kirdê ke belê ev nûjenkirine we xêra ne debî xêra bê de nûjenkirine we hindek bo nimûne dîwar dîwar berbûne ve ye bo nimûne haletê av destê ye hindek haletê diyê te me serî me ew ê çareser kirdê teqrîben nêzîkî 30 35 qutabxana ew nûjenkirine we me yê dikirdê û Nîzîkey 30 bo 35 qutabxanaş yê di bernameyê me de me bûdceşê bo terxan kirdê havînê eke Xwedê çêke dê dest nûjenkirina me wan kê. Baş e zor spas mamosta gelek spas bo vê derfetê. Belê bînerê zarî Kirmancî ewan goytê mamosta Mecîd Xano rêveberê perwerda qeza Mêrgesorê bû ku bas li hem wê fîstîvalê kir ku bêjin heftiya dahatî ku li bere sereta heftiya dahatî li bo mawê du roja yê berdewam bît herwiha bas Taqîkinevêt polêt nakotayî ku li çarê heta bêjîn yazdê ye û polêt nehê û duwazdê jî kir û bas wan qutabxana jî kir ku li werzê havînê ku li bere wan nojen bikeneve.